Xortê bi hêviya mezinê xwe bibîne. Ez li xuliyê li serî wî xort dikim ku hêviya mezinê xwe dimîne ji xwe re xwe bi destê xwe neqedîne de haydê de haydê de haydê de haydê. Roj baş hevalno. Anha saet sisê nîvê destî sibê ye. Gavek ji me zerin bala kal de û em ê herin ber bi Gazîemedê. Em ê li wê siyarê balafirê. Îzmîrê. Îzmîrê balafirgehê em ê siyar bin. Rêwîtiya me jî xwe dest ke ber bi Gebzê li wê derê miletê me însanê me li wê derê heye. Hevalno em hatine Sabiha Gökçenê. Wan Sabiha Gökçenê piya bûn. Xwedê mamoste me li Îzmîrê hevdu nedît me li vir hevdu dît. Bavo tu jî qaputê xwe ew têda tê xwe kî da. Ez xwe kim bana şakir. Welleh Xwedê rehmê li bavê te ke. Ew çetê xwe yan jî bîr nekin bavo bi tenê. Dengbê Şakirê Kokê. Şakira jî ezan çandine serê. Çayroxayê bernama me heye. Mamoste Şakirê Kokê em Îzmîrê bi hev re serê uçaxê bûn. Li Sabiha Gökçenê me hebûn. Bavê min jî bavê min jî valêza me li wê hişt. Baş e. Valêzê xwe li wir de xîne sitê cane sûcê bavê min. Heval em niha hatin Kocaelî Gebzeyê vira Çayırovayê. Çayırovayê li vê derê li ser navê Mûşê, navçeya Mûşê dernek vekirine ez wiha bidim nîşanê we. Mûş navçeyê Mûşê dernega Mûş û navçeya Mûşê çêkirine. Saet sisêya de jî weşan heye, bername heye, gelekî dengbêjên hêja wê beşdarê bernameyê bin. Dengbêj Mihemedê Beyro, dengbêj Kazo, dengbêj Zahro, Şakirê Kopê, Muşlî Îhsan, her wiha Hozan Baran, gelekî dengbêjê din jî wê werin beşdarê bernameyê bin. Em niha bikevine nava Dernegê gelekî dernegekî mezin e. Dernek vira hem cihê taziyê ye, hem taziye divê tê darxistinê. Başxanê dernegê, Başxanê Dernega Mûşê Mele Resûl ez dixwazim ku xwe bînaskînî û derheqê dernegê de jî hinek ji me re gotina bêjî dernek li ser kîjan armancê hate darxistinê we çawa darxist? Qurbana rihê te me tu ji bajarê Aydinê bi tevî şiarê dinyayê. Xalê min zarok ser çavê min ser îşqa min hatê. Ku teziyê me çê dibûn, miletê me di mal derva di hundirê çadira da ku sewa perîşaniyê nekişînin, me eva vaya hanê mezinê xwe gazî kirinê, me rûspiyê xwe gazî kirinê, bi musadan wan rûspiya me gazî ciwanê xwe kirin, me destekekî mezin jî ji ciwanê xwe hilda, me eva dernega hanê avayî bi dest xist pêş xist. Me di vir de xizmetê bav û kala ça di serî de hetanî niha hatine, Sewa neyên bîrvakirin me pêş xistin em hez dikin bigihêjine rojê pêş, bigihêjine nifşeyê nû, bigihêjine tiştê rind. Ji ber wê yekê ji yekî ji sala yekî hetanî sedsalê evê avaya hane Mûşê ez hurmetê ji temama re dikim. Ji mezinê xwe temama re hurmetê xwe dibêjim destê wan paş dikim. Yekîtî tenê meriv bi tenê şêrî Elî ve destê meriv deng jê nayê. Ema meriv du hew ve mutlaq surece meriv varmîşê tiştê xweş dibe, pêşerojê rind dibe. Kewneşopiya bav kalê me ku hetanî îro çi kirine ji ku hatine wê ku de herin. Ji ber wî yekî lazim tê meriv li hev xweyî derkeve. Xweyî derketina meriv sadece bi çêkirina bîna, bi çêkirina rêya, Bi erd istendinê nabe, ancax lazim tê meriv pêşerojê xwe bide ber çavê xwe, kewneşopiya xwe jî bi xwe re bîne, ew ê kultura xwe, ew ê edebiyata berê, ew terbiye û urf û edetê me yê rind ji bîr va neke. Lewra Hezretî Resûl aleyhîsselatu weselam gotiye, Di nava di nava miletê muşrîq de welew kî urf û edetê ayxiriyê îslamê nebin, tiştê rind hebin wana nedin rakirinê, bira bidome sewa musliman, însan, pê derkevin rojê diha xweş, Xwedê ji we razî be hûn ser çavê me hatine. Özellikle tu bi ser îşqa çavê me hatî. Te bîlê ronaya çavê min kiriye bi tevî evî miletê hanê ji yekî hetanî sedî miletê Mûşê git tacê serê min e îşqa çavê min. Ne ji bûna ez serokê vir nînim, ez xizmetkarê vir im, xulamê vir im. Ez xwe serok olarak nas, ji bûna seroktayê na. Ez xizmetkar im ferdekî vê dernega hanê me. Eger min qebûl kin ez ê di vê avahiyê de bisenim, min qebûl neke ez ê li ber derî Ez bisenim. bawer im serokek wekî te nabînim. Ez Ez te hurmet pîroz dikim. dikim ji bona vê xebata te yê pîroz. Hurmet dikim. Serkeftin dixwazim ji bona Îşqa min î. komela we. Em Hurmet çi çi ji dikim. destê me were em ê xizmet te bin. Mala Ez te gelek ava be. spas dikim ji bona te. Nasiya min jî vira milet bizan be. Ez ji Milazgirê me, Mîro me, Lay Yûsifê Mihemedê Efo. Em gi miletê Kurd, em gi birayê hev in. Ne tenê ku ez tenê hema miletê me. Mamoste hatin. Kê li ku dibe bira bibe, em birayê hev in. Erê. Kerem kir ser çavê min. Mamoste Mihemedê Beyro, Mamoste Kazo. Belê em hatin niha salonê gavek şûnda wê gelekî gelekî mêvanên qedirşînas mamoste wê niha bername dest pê bike em ê jî cihê xwe bigirin. Ku bername dest pê kir destke em ê car dinê wiha bikin li vê derê bavê min û tevê hevala rûniştine li ser masê. Qurbana çavê te heke. Belê. Mamoste Kazo eva jî masa gelê hunermenda dengbêjên qedirşînas Apê Mihemedê Beyro dengbê Şakirê Kopê li vê derê Mûşlî Îhsan rûniştine wê niha bername dest pê bike. Xwe dest ke ku bername dest pê kir em ê bernamê bidin weşandinê qasî ku ji destê me hatiye em ê bernamê bi ware jî parve bikin înşallah. Gelekî gelekî qerebalixekî mezin heye. Miletê me yê vira gelekî daxwaziya vî bernamê kirin û serokê Komela Mûşê hevalê ku darxistibû ew ya jî vî bernamê amede kir û em jî ji Aydinê beşdarê vî bernameyê bûn. Em hatin bavê min dengbêj Zahro jî li vê derê ye gavek şûnda wê bername dest pê bike înşallah. Birap em bêjin bi xêr be bername. Xwedî xêr bike bernama navê toplama pê minê zarî hatiye were heta were ser çavê min hatiye bütün selamê re destê wan radimsim şakira bêjim hurmet dikim were heta were ser çavê min hatiye sağ ol be spas be sağ ol. Gelek spas dikim ji bona kekê Bedredîn û ji Edenê jî kekê min ê Zülküf beşdarê vî bernameyê bû. Belê heval dem baş silav rêz bi rastî îro komela Mûşê îro li Çayîrovasiyê li bajarê Kocaeliyê şayekî dest pê kiriye şaya dengvêja gelekî dengvêjê me yê mafdar bi sala ye bi ked û emega xwe di nava gelê me de didin yekê wekê mamosta Zaro, Kazo, Îsa, Îsanê Mûşê, Dîza Şakirê Kopê, dengvêj Kazo gelekî gelekî bernamekî têr û tijî ye ji bo gelê xwe xizmeta gelê xwe da li vê derê xebatekî baş dikin. Em hêvî dikin ku eva bername halê jî 2026 da bibe bernamekî şayiyê wekî aramiyê wekî hêvîtiyê silav rêz ji hemû kesa ji hemû nêvana re kesê me guhdar dike paşê jî me guhdar bike em spas dikin bibînin xweşiyê dem baş xatirê we. Hem bi beşdariya gelek hunermendê me yê Seydayê me yê ezîz Zahire û qurbana dilê we me tu ji biraziyê min nezanim ê de nîn. Yanî nayê terîfkirinê ew delaliya ha, ew hezkirina ha, ew germahiya dilê wan danê xwezem layîqê wan vana birazî. Ez Gavek şûnda em ê te li ser dîkê bibînin înşallah. Ser çavê min înşallah em ê hestê xwe û êşa xwe û elemê xwe em ê bi hev re pare wekin. Gelek dilxweş bû. Spas dikim. Spas dikim ji bona mamoste Dengbêj Kazo. Hestên xwe bi me re parve kir. Mamoste tu jî wekê dengbêjekî ji Mûşê ji Kopê tu jî beşdarî vê bernameyê bûyî. Ez dixwazim hestên te bikim. Ê bername hestê me en ew ê bilinda me yanî tu bêje. Qata bilinda. Qata dereca bilinda me û Hêvîdar im her welatî û her qezayê her welatî û dernegê ha çêbin dengbêjê me hayê qedirgiran werin tê de beşdar bin û ew hevalê ki me nedîtine jî îro saya bi vê hevdîtina hanê bi vê çêkirina hanê em wan camêra jî dibinin ez serfiraz im. Gelek spas dikim. Serfiraz. Mamoste Necdet Dileşq ew jî beşdarê vî komê bû. Em hestên te bikin. Merheba birayê ezîz delal ser sera ser çava îro em tevî gelê hunermendê hêja gelê ji hunermenda xwe mestir kek Zahiro kek Kazo kek Mihemede Beyro eva birana ji me mestirin nêzî 20 hew hunermend vê derê ne belê Ez dîtina hemiya gelek şa bûm. Ser gotina Şakire Qopê ez jî hez dikim gel qîmet bide hunermende xwe, qîmetekî giran bide hunermende xwe. Ji bo wê karê ez îro hatime vira ji dernega Mûşê ez wan re jî serfinyazî dixwazim dojim selav rêz hurmet benj dexber hemû gelek ditewînim ser sera ser çava spas kek Şakir. Ez şa bûm ser çavem ser serem mala te ava. Gelek spas bona dengbêj Necdet Dileşq. Mamoste ez xulam em hestên te bigirin. Tu ji beşdarê vî komeleyê bûyî wek dengbêjekî Kurd. Ez dixwazim xete hestê xwe ji me re parve bikî. Tu çawa dibînî van komeleyê wiha ku tên vêkirinê tên daxistin? Ez gelek kêfxweş im bi dîtina We û van dengbêjê hêja Zahir û Kazo û wan hevalên min ê dinê gişka û serkeftinê dixwazim ji van biradarê me van komelê ku eva organîza hana kirin destê we gişka sax be û nerevin her bijîn. Gelek spas dikim ji bona mamoste Mihemedê Beyro hestên xwe bi me re parve kir. Mamoste Îhsan ez hestên te jî bigirim ji bona van komeleyê hanê ku tên daxistinê gazê we hunermendan dikin hûn çawa dikin? Em gelek spasiyê xwe re pêşkêş dikin hûn wê derê heya vê derê ser çavê me ser serê me hatine. Serokê komela me Mûşê û hemû endamê xwe re em spasiyê xwe pêşkêş dikin. Şeveke evqas delal darxistine em spasiyê xwe re pêşkêş dikin. Gelek dengbêjê me bi nav û deng beşdarê vê bernameyê bûne em hurmeta xwe ji wan re dibêjin em dê hûn ser çavê min ser serê me hatin. Ser xêrê be înşallah em ê bernameyeke baş bi hevdu re derbas bikin. Gelek spas dikim. Spas xweş birayê min hurmet. Gelek spas dikim ji bona mamoste Îhsanê Mûşê hestên xwe bi me re parve kir. Bavo tu jî wek dengbêjekî Kurd, wek nirxê vî gelê beşdarî vî bernameyê bûyî. Ka em dixwazin hestê te bigirin tu çi difikirî komeleyê wiha ku tên darxistinê? Wele roja îro rojekê pir pîroz e. Yanî ez dixwazim bi tûnê Kurda van yekê hanê dewam bikin ve dest bidin destê hev de alîkariya hev bixwazin. Em hez dikin tiştê wan pîrozî em zaf jê hez dikin. Ji gel re mibarek be. Gelek spas ji bona hestên te, ji bona wî dilê te yê germ. Hunermendê rêzdar Kekê Baran, xwe tu hestê xwe me re parve bike tu çi difikirî? Ez silav û hermetê xwe ji hemî Gelê me ku me temaşe dike dişînim. Rokî ji bo min gelekî pîroz e ji ber ku dengbêjê herî mezin qedirşînas bilind di nav me de ye. Îro ez bi wan re cî digirim, sehne digirim ji bo min gelekî pîroz e. Kelecanekî herî mezin min girtiye. Ez spasiya xwe herî mezin ji bona Kekê Şakir û wisa hevalê wî û kesê ku îşe vanê bi me re hevaltî dike spasiya herî mezin ji wan re mala we ava. Spas û silav û rêz. Belê niha jî hevalê Şakir her çiqas jî reportaj bike lê em bi hev re ne. Bi taybetî ez dixwazim ew jî hestê xwe bîne ser ziman. Lê belê hê niha hinekî meşgûl e jî em binihêrin awha em bikişînin gelekî nêvanê me qedir bi qîmet hene. Em li vê derê awha evî bernamê îro gelekî bernamekî têr û tijî bi şaya dengvêja wê derbas bibe bi şaya dengvêja wê derbas bibe lê demekî xweş wê îro em ê bi hev re derbas bikin. Belê em niha jî herin ba rê hevalê min hevalê Şakir ka wê hestê xwe ji bo vî xebata çand û hunera dengvêjiyê Ji bo komela Mûşê wê çi bêje? Fermo em ba te ne. Belê gelek spas dikim ji bona kekê xwe yê Zülkif. Vî car Tamam. Vî carê ew yê kameramaniya min kir, min hilda mîkrofonê. Bi rastî komeleyên wiha ku têne darxistinê hewcetiyekî gelekî mezin li metrepola heye. Ji ber ku sersala bîstyeka ku diqede diçe sersala bîstûdiya da ciwanê me, ji bona perwerdekirina ciwanê me, ji bona zimanê kurdî, ji bona çanda kurdî Ev komeleya hanê gelekî pîroz in, geleka hejmarê van komeleyan jî zêde bin. Kesên ku vî komeleya Mûşê û navçeyên Mûşê ku dar xistine emek dane serî de Kekê Resûl û hevalên wî ez wana pîroz dikim. Hêvîdar im bibe sedemê. Hev wekheviya gelê Kurd, bibe sedemê nirxê gelê Kurd, sedemê perwerdeya çand û hunera gelê Kurd. Nav xêr xweşî da. Şevkê herî xweş ji bona mamoste. Canê, canê. Amca var amca var. Belê şevkê herî xweş ji bona apê Mihemed. Deng û dilê wî sax be, deng û dilê wî kem li dinê be. Apo te şan û şeref da me di ser çavê me re hatî. Ava dilê te çi tê apê zar ti kerê bike. Şevkê herî xweş ji bona apê zar. Ez jî pêşî ji we re dibêjim û ji wir heta vira heçî kesê ku qesta vî dernegehanê kiriye hatine ji kî derê hatine dayik, bav, av, mam, mezin, piçûk û tev ser çavê min ser serê min re hatine. Dibê dil birîndar e di xemê de. Milet çû hîvê hat me hê bawer nekir em hê mane di xewê de. Ji Xuda pêştir kesê Kurda tune ku em bigirîn gazinê xwe bikin pê re. Birekê me bê sûc û bê xeta kuştin kirin bin erdê de, yek we di nava av û behrê de, yek we di hebsa Edirnê de. Eger yekîtiya me çê nebe em jî karwan in di wê rê de. Destê xwe bidin destê hev di, ji hev hez bikin û gelek jî ha jî vekin. Ez kekê xwe Mihemed re pir minetdar im û ji axaftina wî re û ji gotina wî re ji helbestê wî re. Kekê min ê Hecî Kazim kêleka min e. Ez nexweş im ji bo xatirê şerefa we hemiya, ji bo xatirê vî dernega hanê wellahî ez nedihatim. Lê feqet ez hatime ez pir jî memnûn bûm Xwedê kir ku ez hatim. Min û Hemîd arekî de dîtin ez pir memnûn bûm. Ez ê jî kilamekê bêjim we ecibandiye kiriye ne we neecibande jî dîsa jî ser seraser çava. Ê di ser çavê me re. Berfek ji berfa berana Girtiye li ser deş û çiya newal û zozana Şirkiniye dar gula bê şibana Xirakiniye rewşa porkurê bêrîvana Biraşvera xweziyê xwe direzê bi bûma xizê bi dîdin ketama finika kewa goz Bahêlê bi xiza beja der ser kokê dirana Lohê tîma xweşbêr welatê me nemane were destê min bigre birevîne bavê te ras ras li eynê li ber bextê axayê eşîra van çaçana Rabbê alemê tu bedî mirad mirad û xaza ser û cînara mirazê we bê dernegaharê. Nara xwe ra bi destê bigre bila bîne me derkeve ji welatê qeza yo bazixayî û nezanayê Aqli milo li milo li milo li milo. Serê herdu memikê min te re bena cata kanê sarê cemilî Ez ji te re som bibim ser te de şêr digiriyem hay hay loy diherim hay Aq li min loy li min loy li min loy gidî loy. Wey can sihet xweş. Apê Zahar tu nemrî deng û dilê te herî herî sax be. Şevkê herî xweş ji bona mamostê min ê ezîz. Tu ser çavê min re hatî bi tevê hevalê xwe ve. Mamoste kekê Kazim Hecî Kazim. Mamoste tu kerem ke hema gotinê xwe û wisa bi stranê xwe. Şevkê herî xweş ji bona mamoste Kazo. Beriya her tiştî ez bêjim bêedebî tê inşallah meselfê bibexşin wisa gel bibînin. Ê ku berpirsyariya wê komelê ewqas însanê di welatê xerîbê li welatê metrepolan danê înane bal hev em deyndarê we û wê endamiya we û wê xebata we ya pîroz in. Yar yar felek. Hey mala te xirab e felek. Hey bêbext felek. Hey zalim felek. Ne em jî însan bûn jiyan ji bona gelê dinyayê hebû. Gel te ji bo me kurdan gelek diye hey bêbext. Hey zalim. Hey xayin. Her hunermendekê me lê bi rastî jî hemî mamosta ne. Hemî hemî jî rêç û rêbaza ewanê ku dinya xwe guhertîne wek Huseyn e, wek Şakir e, wek Raso e, wek Evdalê Zeynî ye, wekî Ferzê Şahê Dengbêjan e, wek Çinara. Mûşê kek Zahir e. Dengê kevê Ribaz Mihemedê Beylo e. Yar yar Îro li me naxwe serok rêberî Kurdan zatê min neber herdu çavê reş û belê. Felekê kire gazî ku Kurd û raza û çavê şer semeda binêre çi birina belekî ne. Min got felekê mala te xirab e derdê xelqê yekî dune te li can û bedenê min weke 366 verîne. Di kaş kerema xwe li wêje dermanê birînê min çi biçîne. Min dikire gazî ku kire dermanê birînê te vê derê tu nîne. Min rabî namek nivîsî bere xwe dabû ser ziyareta Şêx Ehmedê Xanê Merxeda wî li Bazî dimîne. Min wê rabû bera xwe dabû ser ziyareta Feqiyê Teyra Merxeda wî li Kisê li were ji dimîne wî. Min wê rabû bera xwe dabû serê Sîpanê Xelatê Meskenê Siyanbek û Xeja Zerîne. Ez vê bejên hatim bera xwe dabû ser ziyareta Şêx Mûsê Enzelê Merxeda Orta Diyarbekir Mêrdîne. Min wê rabû bera xwe dabû ser ziyareta hunermendê mezin li Cizîra Botan Merxeda Şêx Seyda li wê derê dimîne. Merxeda wî camiya Sorda dimîne. Min li wê rabû bera xwe dabû ser ziyareta Elî Şêx Seyid Riza Şêx Seîd Efendi ew şehîdê azadiyê ne. Min wê rabû bera xwe dabû Îranê li Mihebat li meydana Çarçira Sengê. Min zaravayê Soranî kire gazî min got gel ji min re bibêjin Merxeda Qazî Muhemed kê derê dimîne wî. Yekê kire gazî got hey mala te xirab e qey tu nizanî ne yara Qazî Muhemed li wê meydanê darba kirîne. Min wê rabû bera xwe dabû Silêmanê ser Merxeda Şêx Mehmûd Berzencî ne. Min wê rabû bera xwe dabû mintiqa Berzin ser Merxeda Mela Mistefa jê re bêjin Berzanî ne. Min wê rabû bera xwe dabû li Binxetin ser Merxeda hunermendê nemir jê re bêjin Seydayê Şekerxwîn e. Evî ku hey mala te xirab e qey tu nizanî derd û dermanê birînê bi te çi bike. Deşt û zozan çiyayê bilind avê binê belekê berfingê tu çi Kurdistana rengînê Ay veley ay veley. Ey bêbexт, ey zalim, ey nezan! Ma em jî însan bûn jiyan ji bona gelê dinyayê bû. Gelo te ji royê me kurdan gelek diye? Hey bêbext, hey zalim, hey xaîn! Şevkê herî xweş e wela mamosteyê min ê ezîz. Deng û dilê te sax be mamoste ez bejna xwe li ber te ditewînim ji ber vê ked û emega we hemiya. Kurê dîsa dengbêjê herî nemir mamoste Reso Ebdulkerîm apê Ebdulkerîm di nav me de ye eynî wisa em mîkrofonê bidin apê Ebdulkerîm ser çavê min re hatî bi tevê hevalê xwe va. Dilê ax lê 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 oy ax dilê lê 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 oy lê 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 dilayê oy oy Dilê lê lê dilayê li navê te nizanim navê şîma Ez te dikim navê te xatûne Şêw û şêviskê te dişe ser herar û geda bilamûne Dîlberdê were male di ramî saleke de qasik û bira codê barê Heyderê bikire bike êvare Heval hovine bi tematûne rêwîne ji muradê derbasûne lê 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 oy wax oy lê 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 oy lê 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 dilayê oy. Ez çi bikim laş berî dizanim qalsekê qamexê xwîndan xwe berde pêda Dîlber xwe ji xêra mala Xwedê re dibûka mala bavê min vede cara nîşaneke di qasim wira canê barê heyderê min kerem dikira Sedem beyna zira çewêr çi bilê di tavê wila çi sal Eleka bi vana kila romê di hepsê da lê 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 ax oy lê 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 oy lê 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 dilayê oy oy. Mamostayê me yê Reso Xwedê rehmetê lê bîne ji bo kurê wî kekê Mamê Ebdkerîm jî em spasiya xwe dikin em ji bo wî çepkekê ava be. Belê mêvanê ezîz çawa diçe ez ke ez bawer im ez bawer im baş diçe ku evî rêveberiya halê van mamostayê ezîz anî ciyekî em dîsa jî spasiya xwe ji komela Mûşê ji kekê Resûl re dikin em anha jî dibêjin Şakirê Kopê wê bi we re be em dibên çepkek jî ji bo wê mamosta Şakirê Kopê. Gelek xweş. Belê ez spasdar im ji bo û serokê komelê û heval û hevalbendê wî û ev yeka hanê ji me re hazir kirine, çê kirine û îro em li ba hev in evan dengbêjê qedir giran re em rûniştine civatê. Spasdar im ji bo Seyda Mela Resûl Qilîç. Şevke herî xurt Şefika. Wey deng û dilê te sax be mamoste. Min carekê bi emriya Rebê xwe kir nîşan te daye ma xirab û cahil e veke nîşanê kesî vedaye. Jina çê dikeve paşa kotî heramî li min dîmêrê xirab. Nobetî tekrar ewladê Serhedê min dane tendura kar bi serê sibê zûra bi çar bi yewa baya ser bi serê ye. Kotê mêra ber di daçê da hem wele hem derde sal û hem kedere nezano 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 Lê nezano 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 Bê nezano nezano gede bê Ez ê bêjim didî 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 Kula didî Êca Xwedê sê salê bi temamê sê soz qir û qirarê xwî berê bihar berê te tune ye. Ez nizanim bi derê rezî poşmanî gelo ya poşmanî Bi berê xwe dayê welatê xerîbê memleketê gawir Te bihîstina bibîsiya vî welatî ser min ra gele tola dilhemînî Bê nezan û didî nidî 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 Wey can, deng û dilê te sax be. Paşnaveka zor e. Merhaba gelê xwîşbirayê delala ezîz. Ez evil ji serokê derneka Şawîr Ovarê jê re dibêjim tu her hebî her bijî tevî ev hevale alîkariya ya dikin. Şehîd ketine îdî skor bim nemînim rûbarê dinyayê Dayê min nemayê. Ez me bikon cayê girî daxê cayê wan girî me lawoy Ez keçikan deşta wî dirê me lawoy Ez ê dayika mêrxasê serê cê me berxwedanêm Ehmedêm lawoy Sibê heta nîvê parê wezê benda wene wê hingê me lawoy Welatê me azad be bi em karê nefsa we me ez jî xwîneka Xwedê me lawoy Lawo dê nemawoy. Qurbanê Şevkê herî xweş deng û dilê te sax be. Zor zor spas. Esselam aleykum gelek xwişk birayê ezîz te bi xêr ser çava ser sera hatine xêrê xwedê hatine. Şevkê herî xweş ji bona mamosteyê min ê ezîz mala wî ava. Em serokê komelê hemû endamê re silav û hurmetê xwe pêşkêş dikin ku ev şeveke qas baş damezrandine em spasî wan re pêşkêş dikin. Bira şevik ji bo yê mamoste, ji bo yê dengbêjê me, ji bo yê mezinê me werin. Beriya ku ez dest stranê nekim, apê Reso hatibû gundê me, hatibû mala Mele Mûsa. Edê gozoyekî gundê me ew jinek ha mervekî ew e dikeve rex Sofî Emer bûye û Sofî Emer di dengbêjê ku hatiye mala Reso lo hatiye mala Mele Mûsa dengbêjî nîne, li gorî te nîne. Dibe hene were tiştekî jê re bêje tê çi jê re bêjî. Reso dibêje apê Sofî Emer dibê tamam ez herime wê derê. Diçe wê derê apê Reso jî pêşî re hawayî pê he dibe apê Reso hinekî ha dengê xwe nivis bigire. Dibê bira apê me Sofî Emer hinekî pêş de here bira hinek kêfa wî xweş be. Yekî dudiya sisiya apê Reso hêrsa wî tî çîz pê dike vedigere dibê kuro eva kê bû? Edê goze dibê heyra wele dibê Sofî Emer dibê eva Reso Resoyê gopa de. Ê dibê ka te aniye cotê min cotî va girêde ez ê çi bîm? Eva ji bo qiseta mamostê me we ez anîme cotê min cotê va girêde we tevî çi me bî. Hezar rehmet li wan be û deng û dilê wan sax be. Ka kerem ke mamoste. Gava berê malê fisya dikeve kirê tenûrekê keleka mala Emer di min de wey deryayê mînayê way. Deng û dilê te sax be mamoste. Let Komelebûn nedidin. Gotina min bikene bê derbas bibe hikûmeta Cumhuriyetê berê berê da me qebûl nake. Em ê derbas bibin xeta Fransawî nava Îngilîzan. La cemaat nezanî bi malê dina xwe bidê li cara vê carê ew raqê bavê. Feleme kete destê Xalidê dewa zemînê bar me bi zimanê xwe ê leoba milîsa amîno Le mîro bi Xwedê tu axayî. Tunê cedele cigerê xwe te mirî temborayî. Di navê xwe de nadarî xwe de dayî. Bilbilê dayran mehkemayî. Her dayma sitara me hemyayî. Ez çima tu nizanî te mirî kevirî mîro serê sê rojan e. Le çima tu nizanî bê xwînê xwe ra dor damayî mîro. Ka şevkê herî xweş ji bona mamoste deng û dilê wî sax be. Le çima tu nizanî dikirim dengê min naçe dinyayê. Bi roja mirinê kes hewana kesî nayê. Le îro serê sê rojan e cinazê bavê Felemez mayê darnay sêqala Diyarbekir mirê ê sirê vê sermayê mîro. Şefikekî heva ji bo dengbêjê me Ezîz Hurmet. Eynî wisa ke em navber nedinê, em dengbêj Ceferê Mîro stranê em ji wî hildin. Bidiyarê kozarê Le şerega le cem dewega Le qewmê le hêbê Le magê taloliyê Le bina xedê dayê wê dijîne Le jevara xwedê da wê dijîne Le dengê Tilingê eşîra da kal û qiyam lî ser kozika dayê sale da dayê wîle wîle Le heyva min li kuştina dayê sale heyva min dêl wê yekê îro sêra sê şev temam û bi destê serê gulet qereqolê ji limana kirê şîro dîlê Belê xene lê xene barê barê bila berra lê xen Le qûntaxê mîradê tilingalar lêxin çêbike hewre seyda dûre nav gazî mala xwe xwe lêxin Way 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 Wey deng û dilê te sax be. Eva çizilmeye cehale me çevabe zê dua gibi Rabbi revacı kana kerem ecmani bilin. Hacı paşayı mezin xudayı pir adil sebebi ki şerihane keye xudê kure bu cemala ibdesi bela be. Kesi devranı zamanı nedir ye merve jibabe ki dubra ve ye kimi xata xar be. Xata xu xar bikişine mirini jibre xura breya xu bikira ve reya uni bimeda serseri bre da bibare. Wala goşti bre uni seri şilan şya seri kebra ve rabeda. Vay vay vay. Mitinga Diyarbekir'e Ez neminin sed dahab insanı barış elçisi Heba hatine kuştine li şevde erdê Enqere re xelkê inda giriye teke ve Türkiye Velemini inda giriye kizê dest xode bütün cügü tembali Ecvara Kur'an'ı son bukum her yeke wana jêledi to güzel dayı Vay vay vay. Bende me çoluk çocuk me bevat şevdine Ez çuma feze günde me da mdi kone me begitine çadırı medanine nava kona çadıra da emşine emdirine Emre digo kuşke eva çeşine çigirine ne ga digo mal xeyl ver mala me kuştine Ne ga digo günde me şev tandine ne ga digo dun hasale Hazare me bin şapkirine birine kuştine dayı haca mecerine dayı Vay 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 Barış elçisiye Hadi hadine kuştine şevce ardı Enqere rakhalqi inda giye teke ve tuke Felemini inda giye qize desuhunne Ha khode bütün nügü tembule Yeke wana jeledi to bizi ravay Khay Vah Vay vay vay. dike. Bêla tu tenê welatê xêrê di kavilê bi dada. Te tepiya çav û biriye kewa xwe boze dike kiriye badiya erya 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 ba erya ba erya ba erya ba erya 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 ba erya Ah de lo yeman lo yeman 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 ya ya yeman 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 ah yeman ez ve yeman sebrê Ay be le be male ez xezarim xezara çay xezariye Deve bi revena xwedê diçerê goyê bi xeberan gudariye O belkî de doster zikmê zivistanê werê her zikmê barê zerik sîkbarekî Derkevin çay ezbetê Sêr bikim haleke wa xwe gotin wî gotê mêreran ber mariyê yeman ya erya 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 ê wî yeman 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 erya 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 ê Ax delo yeman lo yeman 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 ya ya yeman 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 ax yeman ez wê yeman sebrê. Ka şevik şevkê herî xweş ji bona mamosteyê me hêja Ezîz. Ay be. Lele be mare raveylo bejate diraveş dara merxê. Male me vargile darine cihan zozana karina miye tremel ser merxê. Yaman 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 Ez ê îzna xwe ji we bixwazim. Wê can, wê can, wê can. Ka şevkê herî xweş ji bona mamosteyê Ezîz. Kelamekî jî bibêjim ez ê hîç navê derkevim ez ê selamê me deng bêjim. Kerem ke apo her gotinê te xweş e. Kelama Mem û Zînê ez bêjim çû heta sibê. Ji kerema xwe re ji kerema xwe re dengbêjê me ji dilê wan çi tê bire ew bibêjin. Hesen Başa, Hesen No. Şevkê herî xweş ji bona mamoste Ezîz deng û dilê te sax be. Şepik, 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 şepikê herî xweş ji bona mamoste. Mamosteyê ezîz, dengbêj, apê Zahar mala te ava deng û dilê te sax. Lolo mîro ez bi heyran dengna bavê mîrbegê min ziran der remene zincî kulîlka de beyara Ez bi heyran bi ser re negoleke bi xebera raybegê min sibê bi sozê jiyênê wana wî were Mîrê min xebera bi bike neçe were Ez rebeneke were ya xilime were Mîrê were Ez bi heyran bi ser re negoleke bi xebera raybegê min sibê bi sozê jiyênê wana Berî bavê Mîrê min da bajarê Stenbola şerdûdûrû de nase deste me nake Rebene zimîno mîrê min da xistinî sindaqa bin çûçar diwalan nav neyana wî were Mîrê min xebera min bike neçe were Ez rebene were ya xilime were Mîrê were were Eman were eman were eman were Mîro heyra miştera nego neçe wele rob xayne Yelo dersapîne Canê, canê. Can, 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 wê tu bijî. Ka şevkê wê ji bona wan dengbêjê ezîz bi rûmet wê bi ser çavê me re hat. Mîro ez bi xwe ve xemaneke xeqî. Şevkê herî xweş ji bo mamoste Kazo. Hûnê lê dixwazin li we. Way Ez nalê wekî kevn nalê oy Genç derketin ji mala Eliyê Dêwalî oy Ya mezin wisa ne mîna karekî kal xezalê Yanî wekî wisa ne mîna heywekî 14 salê Ya Dawiyê wisa ne cîwanê emrê min ez kirim nehvê salê Way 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 Erê Sofî Brahîm hatin were li ber dikanê Xezê Mekê ji min re bide girêdanê Nedanê ser zindanê Ne bigire tiliya beranê Lê nede kirmanê Tu xaşan lê de hûr hûr bi mercanê Ez ê deme te 150 zêrê Îranê Ez ê çar dibêjim sed bimbarek be ji bo Xwedanê Way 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 Sibeye li gel beyanê Mela Rabiye serê minarê sê caran digo Allahu Ekber oy Sê zengîn di bajêr derketin dere Sê desmal serê wan hene Yekî kesk e, yekî sor e, yekî zer e oy. Te ser şere vay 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 Qublan Heso Nazê bêje. We çawa dît? Wala em ji we têr nabin ha. Bi rastî jî ji wê civaka reng bi reng dengbêjê me yê ciwan yê temenê me em ê dît. Ka emrê xwe borandiye çi we? Pîrbûn çi qeder dengzor e dawiyê em ê hemû bi hev re bêjin erê. Em qurlekê lazim bêjin, em ê pîrbînê hemê bi hev re bêjin. Lewra bila ciwan jî, îhsan jî gelek bila xwe bawerî neyê ew jî dê wek me be ha. Ya. Nazê dika delal hesa demêr devrane demêr devrane wê Çi têne serê çanikan û çahilan Bi teqdîra Ebdî ne yanî bi teqdîra Rebbê Rehman e. Bejna min kesikê min delalê min nazdarê wisan e. Mîna spîdara nava baxa gula serê min hemû çiyan e. Hey mala te xirab e. Xaskiriyê min hatin ez name min swar hatin derê. Şikeftê benda min û te dane. Hey mala te xirab e tu zimanê xwe wek ez bibijim. Qalixê aliye û derdê dayî te belkê nîvê wî derdê bike di can û bedenê min dane. Lema hesa mal xirab oyî. Ma tu zanî wexta şewê dema xatiran e. Esîrê ber dîwarê delêlê nazê Ez tu ji meyfa deşta xaylazê Min ser dinyayê li te nekir tu meqsed û tu mirazê Tu di xatirê Xwedê wexta tu çî gihayê binê şikefte rayê birînê Heso derman bike Xewa Hesoyê hêsînê birîngatê Muhemedê Beyro Zahirê devê ez qurbana te me lalo Ey bila razê Pîrbûn çiqay derdek zor e Mirov ji çî wan yê dûr e Xwez bila mirin hebî hayê. Ciwaniyê xatir xwestiyê. Wexta emir 50 dibî Rûnaya çawan kêm dibî Emir dibe 55 sal Mabû bi tenê bê dost dunya. Emir dibe 55 sal Mabû bi tenê bê dost dunya. Emrê xweşê dan tijî kir Pora reşoyê ay ser spî kir 65 salî ber dîwarê ay Emrê gorî 70 salî Sal 75an dibîne Guh ker dibî çaw nabîne Wexta emir dibe 80 ay Meqseda xwe negehiştê Emrê çûyî daye taze Li pêşeka derwaze Taqet nemaye ku bimeşî ay Wê çaxê mirinê dixwaze Emrê çûyî aye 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 Bûye 100 sal aye Bû çiye emr 1000 sal Ne mal û mulk ne ciwanî ne jî pergal Xwelî serdayê Goristan bû. Amrelet haram serane boy roy roy. Beyna min zirave çavê min belek nakêre min qendîle wele beyna ewa de ewa ewa emike ewa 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 Gelê hevalo gino gazino me gazilê rezîlekê min ê lawkê xweş hemsalî birda ji bo têl qamişlê wele nav heçar malê de ê baçê ê ma ê hewlim lime ê lime wî delay. Delal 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 kurawale megoyro çava ewa de oyo eyo e çaqe eyo e yaske e royo e oyo eyo e oy delay Dem bala khudayro wala ne çiyer bala ewa de oyo eyo e basxe eyo e laske e royo e oyo eyo e oy delay من الله خدای بسوار شیخ عادل که جشو جا قامش مجنا باب محمد بصار صالدار خوی شرح موی ده یا یا ای قربا یا ای ناس که به هو یا ای هو یا ای هو دلای. دلال از بحیران بسران قوة چوچکا ده هو یا یا ای بس ای ای باتی ای هو یا ای هو یا ای هو دلال أبي حيواني هيلنا خجي قرية كانيا فيا ده هو يا يا إسري يا إلاتي يا هو يا يا هو يا يا دلال از هر بیش باب محمد بصار سادات خوی شراح موي ملي خديك مملا امي هذا قامش شيغا ده هو يا يا إنا دا يا ودي ولم لم لم ودلاي من عبدالي مخيل. Spasdar im. Zor spas. Her bijî. Destê we yeko yeko maç dikim. Her bijî, her bijî. Belê. Gozel felanê zebeşê entabê porteqalê durt yolê jîrê ciyayê şekarê xurmê Bexdayê Merisî waro sipare beş bide be lêj nav gaba wirtê welew ko wî lema ba lema gidiye ema lema lema ba lema ba bêske wa ba wa teme welew ko wî lema ba lema gidiye Yani van mezinê min ê ba aqilbendê rêzna Sultana gotine filan kes mele hîmê standinê bûne tu hîmê dayînê nebûne dibê mele destê min ji te re mele hed û desta destê wî digire. Hemdê Xwedê me tu mele yî. Îzna Xwedê ez ne ji heşayî ji mela ve di nav me de mele hene mele hikme di nav me de ye ez destê wî radimîsim apê min jî di nav me de ye ez hurmet dikim. Ez nikarim di hizûra van mezinê xwe de kilama bibêjim hedê min nîne ji min zêde ye. Hema aha ji xwe em zêde ji te naxwazin. Yalnız ez vî ji bavê xwe re bêjim. Em naxwazin tu dirêjî bikî. Çawa ku ferz e meriv mafê xwe hîn be zimanê xwe hîn be em dikarin bibêjin temamê zimana em di hiş û mêjiyê xwe de yêr dikin gere û kilamê di derbasbûyê royê me de ku derbas bûne pêşerojê me re di beynê me û hiş û nav mêjiyê me de bimînin lê ez nikarim di hizûra xalê Zahir apê Mihemed apê Kazo Xwe daxwazî hene em dixwazin tu kurt bibirî. Elê yê re sorê we rûnim ez xuramê we me. Kerem. Ay sibeye dilê mij dila dilekî delidîne Salihê layê mîrê berê serê xwe davê xewa şirîne. Keça mîrê palo mîmaşiya qîzan û xewna xwe da dibîne radibe peyakî bi ser bavê xwe da dişîne. Divê her rej bavê min re bibêje bizikrîne bira re keça mîrê palo mîmaşiya qîzan bûka. Apê Kazim ez bi qurbana te me bira bi zora malê dinyayê ji min re bixaze bîne. De haydê de haydê de haydê de haydê bira de haydê. Can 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 dilê te sax be. Ay delema peya dike wa dilezîne xwe dîwana mîrê berêz radigîne. Selamê li dîwana mîrê berêz wertîne dibê axayê min. Layê te dibê min keça mîrê palo bî başe qîza bûka di xewna xwe da dîtiye bira rej min re zor e malê dinyayê bixaze bîne de haydê. Ez xulamê we me ji min zêde ye hedê min nîne. Dema ku vê gotinê dibêje dizikrîne mîrê berê rabû. Mêrkekî aqilbend e ku lawe rej wî marisê lay marisa re bibêje bizikrîne. Bira çavê Xwedê li eşîra min da bigerîne qîzekî minasibê xwe bibîne. Barê mîrê palo çilqentere donze ritile devê bavê kesî neketiye cardê hilîne de haydê. Dema peyatî vê gotinê ji Salih re dibêje dizikrîne. Salih fenanî min aqil tune bê hiş e bê mêjî ye aqil di serî da tunîne. Terbiyesiz e haş xwe tunîne çawa ye di hezûra van mezina da sekînî me kilama dibêjim ew jî ew xwe dev nake. Dibe ew xortê bêviya mezinê xwe bibîne. El xuliyê li serî wî xortikim bêviya mezinê xwe dimîne şixula xwe bi destê xwe neqedîne de haydê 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 ez bi qurbana we yek bi yek ame hûn pê bi pê qedem qedem serçavê min re ame wekîlê roniya min kiriye gelî mezina serçavê min re hatine de haydê ez xulamê we me. Ez destê we radimîsim. Mamoste. Wekîlê ronaya çavê min kiriye. We tiştekî wisa kiriye ku Kesî nekiriye. Hetanî ez li dinyayê sax bim ez bîr nakim. Gere bîr jî nebe ku eger şîrê mero temîz be eslê mero rind be. Vira piçûk û mezin ez destê teva radimîsim. Bavê min li vir in, apê min li vir in. Eva miletê hanê ki bav birayê min e. Kî pîlê îşqa çavê min kiriye bi ser serê min hatine. Ez xulamê we me. Destê we radimîsim. Başkan serî de çawa ku me gotû mele zor. Mamoste Kazo, mamoste. Fedayê gelê xwe ye, jiyana me bi te ye. Fedayê gelê xwe ye, jiyana me bi te ye. Şerê jînê jiyanê xweş bûye bi cenga we ye. Şerê jînê jiyanê xweş bûye bi cenga we ye. Gel bi te bawer ye. Rêçewe ronahî ye, ew baxçê azadiyê bi xwîna we şîn bûye. Ew baxçê azadiyê bi xwîna we şîn bûye. Şerema xwe re kerem kî govendê şahî.